بهاتنا جشنا نوروزê penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampa Kewragozkê pêhînvedana Newroza xwe li derveyê kampê qedandin. Zarokên penaber jî dibêjin ku ew derketin derveyê kampê û ji xwe re lîstin û behsa xwarinên xweş kirin. ما تو عايدة وما تو شولي وما برنج خوار وما جوز خوار مش خوش جدا Zarokên penaber dibêjin ku ew cejna li Sûrî nayê bîrawa ji ber ku bêhtirî wan li vir bîrawar bûne. Lê tevî zaroktiya xwe ew dibêjin ku ew gelekî kêfxweş bûn û ew dixwazin vegerin welatê xwe. دركتنا نوروزي ام كيف خوش بون بس ام تخازن وقرنا سوريا خو و ام حمو ولاطي بن ياك هر شهر پارچه کردستاني بياك Malbatên zarokan dibêjin wan dikarî bû bi derketineke ji derveyê kampê hinek kêfxweşiyê bixin dilê wan zarokan de û dibêjin ew derketin nav siruşta li derdora kampê. خدا الحمد لله که خوش بی یعنی نوروز تمام بی بس شوا ولات حمی ولات ما کردا يعني في افدر ولا رجاوا ولا باكور باشور المهم بس يعني رجاوا بیا مش خوش تي بیا رحمه ما زاروك خدا خصنا الحمد لله باسطين كيف ده هيدا نيروز بو ام دركتن كيف خوشن قالك خوش بو ام سر شيابونا ام دركتن حفلها بو وقالك خوش بو وزاروك خو برنا حفله وقالك كيف بونا قالك مبسوط بونا Piraniya zarokên di nava kampan da yan ew di dema penaberiya xwe de ji dayîk bûne û yan jî ew di nava kampan da bîrawar bûne. Lewra wan şahiya Newrozê li gund û bajarê xwe li Rojavayê Kurdistanê nedîtiye. Eger pîvanên vejandina Newrozê bi derketina çolekê be û vedana konekî be, penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê çolê û dibin van çandira de ew her û her li cem wan Newroza. Lê malbatên zarokên vê kampê dibêjin derketina wa ji nava çadira û derveyê kampê karî bûn. Hin kêfxweşiyê têxin dilê zarokê xwe de. Aştîtî Şêrûdaw, Kampa Kewragozkê.